Rûyê min şehîdkirina kur ev ya bû. Pkk dihatin zulm û heqaret çêdikirin. Dihatin ji me yardim digirtin diçûn kêleka me de çolûk çocuk zora bêşigê zî qatil dikirin. Me jî got vî zulma hanê em naxwazin hûn werin gund yardima me bigirin û herin pê xelqê bikujin. Me qebûl nekir. Pê wî re hatin carek du car hatin dîsa me qebûl nekir. Ketin mehniya ji wî dayî çûn toplimekî cicekî pir top kirin hatin sêr me. Avêtin sêr gund êvarê bû esra dereng bû êdî mexreb bû. Ona gundiya li hev dan şeş saet çatişme dewam kir hetanî serê sibê san çare lawkiz ber pêş bira binya gund a bû ber pêz bû ber heywana bû. Hatibûn wira xebera gund me pê tune bû. Hatibûn lawik ber pêz girtibûn destî para girê dabûn. Bi xwe re hanîbûn eynî ciyê rêk dixuya û girîşa gunda hanîbû wira êdî gundiya nehiştin spirsê nedin nedan ke yek gîrmîşî gund bibin. Gundiya berdan pênc şeş saet lawik wira ser rê dabû sekanê. Çare nedîn ku eger se gîrmîşî gund bûn Son çare wira bile kir bi qafî law wira de lê xist wira law şehîd kir erdê hiştin çûn. Buna pek yekte bi bu çağı da yani karşı lixak ne gundiya karşı lix dayê boy zulm heqaretak ne pê kirin. Egan wî zulm heqareta hûnê nakşin. Ji me pere dixwazin, ji me yardım dixwazin, ji me haşa dihatin dihatin nomûsa xelqê dixwastin dibirin serê çiya de digerin. Ez got dînê îslamê de van daana tunin. Qanûna îslamê de daana yasax in em naxwazin. Îşte me van tiştana qebûl nekin serê wî dayê jî hatin li ser me jî lêxistin law şehîd kirin. Ê zulma xwe qikê dewam dike tu Tu wextekê are nedaye wî çaxê de doxsan ûçê de olayê me hebûye doxsan ûçê de hetanî îro dewamlî zulm û heqareta wan dewam dike yanî her cî bîtûnî dinyayê zane dewam dike yanî bîya de tu ewkekî tune ku eger se tu wextekî de zulma xwe terk nekirine dewam dike el hûniz dewam dike el hûniz dewam dike. Abê kurê me welleh kurê me wisa însanekî bû ciyek ne ez tê de bû ya ma nedadûra. Cî ez tê de tê de bû ji şerma mijlayî nedikir. Însanekî pir sakîn bû. Însanekî pir yanî em bêjin degerlî bû, em bêjin baş bû. Alem tev zane egese her kesî dî egese çawa însanekî. Însanekî yanî pir şerminok bû yanî cem min de carekî mijlayî nedikir. Pir şerminok bû. Însanekî sakîn bû, feqîr bû, baş bû. Bîr cîgera însana bîr dibe, pêre min bîrva kirin nabe. Zulm û heqaretek nehat kirinê û ew mirin emrê Xwedê ye. Xwedayê alemê çi wext temam kir însan wî çaxê dimire. Feqet zulm û heqareta wana ne û zulma wana kir ew zulma wan nayê bîrva kirinê. Însan însana yêsîr bike û bîne bi îşkencî û bi zulma heqaretê bide kuştinê ew zulma tê bîrvekirinê nayê bîrvekirinê. Amen. Teşekkür dikim Xwedê ji we razî be. Şevan bû çolê bû kafira hêsîr girtin. Heft saet destê wî de bû dest kelemçe kirin kuştin. Ê wekî dinê me nê dest qurban bên me cenaza wî dest qurban ve temê Xwedê emrê dirêj bide wê û Xwedê wextê çêkir qelema wî ser lê xistibû. Xwedê da Xwedê bir. Hezkirina Xwedê ev çiqas pê hebû ez qurbana temê. 23 salî bû. Dedim tabî wele çi Qender deqekî bîra meriya naçe. Merî ça bîr nake ez xwe. Dayîna Xwedê bû, Xwedê da, Xwedê bir lê zor e ez qurban bikim. Exlaqê wî pir baş bû. Exlaqê xwe baş nebûya Xwedê ez nedibir cem xwe. Xwedê exlaqê baş dabû, bîna firê dabû. Wele ha mirîşka xelqê zil ji xew ranekir. Wele ez gotina yan wî zî vî şadetî dixwast Xwedê kir nesîb. Wele pir dixwast. Tîna biçî ji Xwedayê xwe pir dixwast. Û Xwedê kir nesîbê wî ya. Wele wele Qur'ana xwe zî dixwend û nimêja xwe zî dikir. Wele digot şev çolê de şivana digot. Digot wele hî şev radibû nimêja xwe dikir. Wele kêfa wî rind bû çolê di hevalê xwe re baş bû. Wele yek bira gundê me de gavan bû. Ê niha çûye rehma Xwedê ew zî. Ê wê lehî aha digot êdî ev qas jê xweş bû. Ne bi çolê de gazî dikir nan şîr didayê. Wextê bihata mal de ez gazî dikir donî nan didayê. Pir jê hez dikirin. Wê lê pir hevalê xwe zî çolê rast baş bû û pir şivantiya xwe re zî hevalê xwe re zî baş bû. Em bêjin çi? Yeka bona qeyna warit hûn kûra Bi kurdî Wê wê lê niha êdmê qij em zozana bûn. Ê ha pê re bûm bi şevûn bû ez ha pê re bûm. Usta tir dilê yo min jê re dua bo xwe saxbûna wî dixwast Xwedê kir nesîbî wî. Diçû li şevûn min digot tu bin çadira Resûlullah dabî. Tu hîviya Xwedê û pêxemberê Xwedê bûyî. A Xwedê wisa kir nesîbî wî ya. Ê welê ha ber çavê min e. Û tu vê bîr ki mêr bîr nake. Lê her tişt bîr dibe lê ewlad şîrin ji hemî tiştî. Heqê wan de derkeve em bêjin çi? Ê xwe zi merî zilmikar êwa xwe bîr dike. Wele mêr. Mizgîn dewa û cîhan Hilkişiya Serhedê Çiya û deşta Mûşê jî Wek Botan û Amedê Dewa Hîzbullah dane Mila dewa ebedî Bi mîranî serhildan El ber neyarê Xwedê Bi mîranî serhildan El ber neyarê Xwedê Rabin mizgînê bidî Wan şehîdê bêjima Şehîdê cenga Kemal Ermen û Rûsê kufar Bêjin tovê we av da Bixwînê li war û diyar Şîn bûye Kurdistan va Îro li me kiriye buhar Bêjin tovê we av da Bixwînê li war û diyar Şîn bûye Kurdistan va Îro li me kiriye buhar. Gundê Dêra Cengelî li we helal be mêranî We şehîd danê ji dijmin re serî nedanî Bi îman û sebra xwe çavê dijmin der. Wek pîroz be şehadet Mizgîn xwîna şehîda Zafer el dünya.